Merhaba avanno, bxêratin qanala me, em ê îro dolmê pîvazê hişk çêbikin. Keremkin werin em dez çêkirina xwarina xwe bikin. Ji bo xwarina me malzeme me ev in 6 heb pîvazê me hişk hene. Qeftikek bexdanûs, 3 kirtik sîr, 2 piyanê avê birinc, 250 gram goştê me yî mengenekirî, baharat, kevçiyek ava îsota, kevçiyek ava bacana, kulmek smaqa hebî. Piyaneka avê weka tilîkekî jê kêmtir rûn. Kevçek rûnê malê, kevçek jî xwe ji me re lazim e. Em pêşî pîvazê xwe bipijînin ji bo wînakê em ê wisa pîvazê xwe wisa nêvî de bibirin. Em zav zêde jî ekin heta nêvî were bes e. Ez ê vêga bixme qûşxana xwe. Em ê 5 heb ji van pîvazê xwe wisa çêkin, em ê yek jî bihêlin, em ê wî jî bixine navê. Em ê vêga ji hinek xwe bixine serê. Weka nîv kevçiyê me xwe bixine serê û em ê ava germ, ava we kelandî hebe, ava xwe kelandî bixine serê, firq nake. Em ê wisa bixine serê û em ê deyne ser agir, weka 15 deqeyê em ê waneka bikelînin. Em vêga ji hinek ava bixine ser smaqa xwe û em ê smaqa xwe jî weka 5 deqa bikelînin. û dikarin hinek ava keliya jî bixine serê û weka nîv saetî bihêlin hingê jî tirşaya xwe berde. Lê kelandî tama tirşe daha xweştir e. Pîvazê melwîrê dikelin, em jî ji bo danê xwe bexdanûza xwe û pîvazê xwe hişk kûr bikin. Em vêga êdî danê xwe hazir dikin, em ê birincê xwe jî bixine serê. Baharatê xwe em ê bixine serê, distê we de hebe rihan muheqqiq bixine navê. Rihan tamayê xweştir dike. Em ê goştê xwe wisa bixine navê. Rûnê xwe û ava xwe bacana jî em ê bixine serê. Em ê vêga jî xuyayî bixine serê û em ê li hev bixin. Em ê vêga hinek ava smaqê bixine nava danê xwe û ava ku maye jî dema ku me kelan em ê hingê berdine serê. Vêga pîvazê me pijiyan, me ji nava avê derxist, em ê wisa ji nava pel bi pel derxînin. Em vê xaşka navê jî naxine navê. Eger were distê we wînakê jê derxînin. Em ê hêja zav germ e. Em ê ji birê dest pê bikin. Avê xaşka navê em ê bavîjin. Ku biçira jî netirsin, em dikarin bipêçin dîsa. Em ê vêga jî êdî wisa pîvazê xwe bipêçin, danê xwe bixine navê. Ê mezin be bikine 2 perçe û sat qûşxana xwe de rast bikin. Pêçana wî jî zav rehet e. Me vêga pîvazê xwe pêçe, êjî ji bo em bipijîn em ê sosekê jî re çêkin. Me rûnê xwe xiste tawê bila rûnê me bihele û em ê kevçek jî ava bacana bixine navê. û em ê ava xwe bacana biqerînin bila ew tema wî xaviyê jê hare. Me pîvazê xwe pêçe û em ê vêga vê ava xwe smaxê jî bixine nava vê sosa xwe.
گر کدانی و کیم خوی به اون کارن نخویجی بخنه اون کارن نخنیجی او جو گوریا دخوازی دلیوه امدانی من نزعف بخوی بو و مهنک آفجی بخنه سری اوا مج کلان دیه و مثال هف بخن جبوی dolma me ne palışın ama sa tayfke gideyne ser dolma xwe و me vê avê berdine serê. Ava me jî basa ser bikeve basa. ومدين لسر آگر دما کلیامه بنوی کم که نیف ساعتی می ببیجینن. بله هوانو خارنا مد نیف ساعتی دا آماده بو گر کوم خوازن ام خارنه وسا پیشکشی و بکن شکر ما خوش مرا بنا آبونه لایک کیش مرا باویجن و مج اینستاگرامی بشوپینن نوه ما کوانی الها ساعتو نوشیجان بجوارا.